Pirs û xelat me. Tê pirsê bi destê xwe bikişîn. Gote rast da em ê xelatê bidin te. Xêr inşallah. Ehlen ve sehlen. Belê sax. Belê ka ka bidim ez ê. Pirsa te dibêje helbesta Ay Dîlberê. Helbesta Ay Dîlberê. Dibêje ji aliyê kê ve hatî nivîsandin? Seydayê Tîrêj. Îhtîmalat min re ne. Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyran, Ehmedê Huseynî. Wala dibêm. Yani ew ê te got wan ne îhtîmalata de. Ehmedê Xanê belkî. Helbesta Helbesta Ay Dîlberê. Dibêje aliyê kêv hatî nivîsandin. Ez ê dîsa ji te bêjim. Dibêje Ehmedê Xanê, Feqiyê Teyran û Ehmedê Huseynî. Yani yek ji van hesiya ye. Tu dibêje kî? Yek ji wan Ehmedê Xanê. Tu dibêje Ehmedê Xanê. Tu jê bawer e? Walla ne nizanim hersî nav xerîb in ser mes Ehmedê Xanê ji gişa meşhûrtir îjan ser. Bersiva te yên dawî çi ye? Ka navê wan bêj? Ehmedê Xanê Ehmedê Xanê. Ew Ehmedê Xanê. Em kêfxweş bûn dîtina te. Alo ser çavan. Ne Ehmedê Xanê bû. Alo sala ser çavan û ser serê min hatin. Saeta te ji xweş bû em kêfxweş bûn dîtina te. Saet xweş.